Di serdana yekem ya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî sala 2025 taybet jî bo Bexdayê gelek peyam hebûyne. Sal saleka pîçeka hesas e. Piştî ku kêşe navbera her du wezaretan da çêbûn yên darayî yên Iraqê û Herêma Kurdistanê li ser mesela hinartin û nehinartina mûçeyê heyvekê heyva 12. Dîsan hinek mijarên dî hene yên navçeyê û herêmî ne, meselen guhartinên Sûriyê ne, ev hemî bandorê li ser navçeyê hemiyê dikin. Ji bilî wê jî hinek meseleyên dî hene, madeya 140 e, budceya sala 2025 ye, nafta Herêma Kurdistanê, ev hemî hatine behs kirin. Ev serdana vî demî de gelek yê hestiyar e û gelek ya pêdivî ye. Ev ez dixwazim ev peyamên ku Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî gehandîne ewan layanên ku hetan û ke civîn li gel kirî. Layanên dî mayne ku civînan gel bike ji ber ku me gotî ev civîn berdewam dibin hindek aliyên siyasî mayne dîsan desthilatên dî mayne ku divêtin ku li gor ecendayê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dil gel wan bicive. Dixwazim yekem tişt bêjme hewa ka di nava civîna li gel Mihemed Şeyah Sûdanî Serokwezîrê Iraqê de Serokê Herêma Kurdistanê çi peyam hebûye? Nêçîrvan Barzanî yekem tişt tekezî li ser wê yekê kiriye ku piştevaniyê li hikûmeta federal dikin bo serxistina plana ku hikûmetê heye. Ji vê dijî hevpeymaniya birêvebirina dewletê de tekezî li ser vê yekê hatiye kirin. Piştevanî li Sûdanî û piştevanî li plana ku hikûmetê heye. Dîsan tekezî li ser wê yekê kiriye ku peywendiyên hikûmeta federal û Herêma Kurdistanê gereke li gor destûrê bin, gereke li gor ev yasayên ku hatine bihêne çareserkirin, diyalog, axiftin, serdanên berdewam, dîsan yasa û destûr yanî rêka taqane û rêka baş û rêka ya ku hemî alî pê razî ne destûr û yasa ne heta vî hedî ku di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de kêşe bihêne çareserkirin. Ev peyama Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bûye bo Mihemed Şeyah Sûdanî Serokwezîrê Iraqê bi taybet eva ku piştî van lêk tê negihiştina çêbûyîn di navbera her du hikûmetan de. Serokê Herêma Kurdistanê li gel Mehmûd Meşhedanî Serokê Parlemana Iraqê jî civiyaye. Di vê meselê de daxwaz jê kiriye ku rola xwe bibînin. Rola xwe bibînin di çi de di meseleyên ev nakokiyên helawîstî ne di navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê de. Rola parlemanê di çareserkirina nakokiyên Hewlêrê û Bexdayê de divêt hebîtin. Boçî parleman ji bilî mesele meseleyeka siyasî ye lê yasa dema ku jê derdikevin yasayên ku hene ji ber ku Herêma Kurdistanê giliya wê yekê diket ku Iraq yasayê bi cî naket tawa ku biryarên Dadgeha Federal jî bi cî naket. Ev li gel Fayiq Zêdan dihête behskirin û digel Dadgeha Federal jî hatiye behskirin. Lê mesela yasayê bi taybet jî mesela yasaya budceyê û nûke jî gotûbêj hene li ser xala 12 ya hinartina beşa nafta Herêma Kurdistanê û destpêkirina şandina wê. Ev ca daxwaz ji Mehmûd Meşhedanê kiriye ku divêt hîn jî rola xwe bibînin, ne bi tenê hema sehke neve bi serê xelkî têtin ji ber ku nûnerên Kurdan jî li parlemanê hene. Di budceya 2025 an de maf û şayesteyên darayiyên Herêma Kurdistanê bihêne parastin. Ev li gor sala 2024 e bi rastî jî gereke kar bi vê yekê bihête kirin ji ber ku 2024 bi hisêb ku yasaya muwazaneya budce heye, pişka Herêma Kurdistanê ya diyar e, beşa bo mûçeyê hatiye terxankirin ya diyar e lê we dît ku mûçek heta nûke nehatiye danî mûçeyê va 12 ye. Ev ca di vê yekê de ne bi tenê mesela hinartina naftaya mesela xala 12 ya hemwarkirina yasa budceyê ya sala 2025 ya Iraqê lê meseleyên dî jî hene. Pişka Herêma Kurdistanê ye divêt bihête garantîkirin. Hête zêdekirin li gor serjimêriya riyê du serjimêriyê ya duyê ew jî eva ku bo tête daran bihête garantîkirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjtin eva ku me hatiye xerickirin kêmtir e ji eva bo me hatiye destnîşankirin 12.7 e. Herêma Kurdistanê bi xwe neya razî bû ji ew 12.7 lê ji wê jî kêmtir hate xerickirin li gor hikûmeta Herêma Kurdistanê. Li gel Serokê Dadgeha Federal weke me got ew dadgeha ku li 21 Şubata 2024 an biryar di berjewendiya Iraqê de berjewendiya Herêma Kurdistanê de day. Gotî ku nabîtin mûçeyê mûçexûrên Herêma Kurdistanê neyê şandin. Divêt mûçe bête şandin. Dema ku dibêjin divêt mûçe bête şandin yanî mûçe bête şandin çawa cuda bî ji meseleyên budceyê, budceya teşxîlî bît ya istismarî bîtin, înfaq fe'lî bît her çawa bîtin divêt bête cudakirin. Meseleya budceyê tişteke heqê û mafê xelkî ye, rizqê xelkî ye nabî destê xwe benê. Ji ber wê yekê jî li gel Serokê Dadgeha Federal ku ewan biryar daye û Hikûmeta Herêma Kurdistanê gazinta dike dibêjit. Hikûmeta Federal ya Iraqê pabend nîne bi biryarên dadgehê jî. Tenê bi wan biryaran pabend e evên ku li dijî Herêma Kurdistanê. Ev axifteya berpirsên Herêma Kurdistanê ye. Pabendbûna bi destûrê weke çavkaniya çareserkirina pirsgirêkan, ev peyama Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ye bo Serokê Dadgeha Federal ku ev rûkecivîn li gel kiriye. Dîsan meseleya dî jî heye ku ew jî weke Dadgeha Federal rasta biryar ji defê derdikevin. Lê divêt aliyetek hebîtin bo dîvçûna bicîkirina biryaran. Vca bicîkirina biryaran kî ye? Encûmena Dadwerî ye. Dadgeha Federal divêtin kesek yan jî ew xwe aliyetek hebîtin dîvçûna encam dîvçûna cîbecîkirina biryaran biketin bizan ka têne cîbecîkirin yan ne. Rola Dadgeha Federal çareserkirina pirsa mûçeya Herêma Kurdistanê de ya giring e li berjewendiya mûçexûrên Herêma Kurdistanê biryar dabû. Lê ev mesele diyar e careka dî hatiye bi siyasîkirin. Wisa li gor wê nîne ava ku Dadgeha Federal biryar li ser daye.